Gelek spas sevidar. Der Rojava Türkiye'de carekedin sey kesin ku der rojen davin der Rojava Türkiye dadagirin disa Rojava van her sey kesan dagirtiye alozi u germe gurahiya kul der dora van her sey kesan radibajî berdevam ku hum dinava xalkê de hem ji dinava medya Türkiye'de cê herî berfireh bigre kîne ev Reza Zarrab, Kemal Kılıçdaroğlu u Recep Tayyip Erdoğan. Reza Zarrab berdevam la Amerika'ya da razandinavi her vaha der Rojava Benjamin da Reza Zarrab li ser itirafên berdewam dike her wa Kemal Kılıçdaroğlu jî îro di komcivîna partiya xwe de hin tiştên nû eşkere dike. Kemal Kılıçdaroğlu der heqê malbata Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan da hin belge eşkere kiribû gotu bu roja sêşemê jî ez ê hin tiştên din eşkere bikim çavereyê ku îro Kemal Kılıçdaroğlu hin îdayên di bîne rojevê. Her wa Erdoğan jî li ser gotarên xwe berdewam dike. Ev jî Kılıçdaroğlu û Amerîka bi tawanên giran tometbar dike. Her wa di derbarê gotara xwe ya di derbarê karsazên Tirkiyeyê jî Erdoğan carekê din axivî û ev mesela hinekî din zelal kir. Berê ku em dest bi manşetên rojnameyan bikin em ê yekser herin Ankara hevkarê min Kemal Avcı ew ê li wê derê li gel me be ji ber ku îro li Ankara hem komcivînên partiyan hene HDP, AKP, CHP û MHP li partiyan li parlamentoyê ew ê komcivînên xwe pêk bînin serkirdeyên wan partiyan ew ê biaxivin li aliyê din Kılıçdaroğlu jî bêkavê îro çi eşkere bike zanyariyên bêhtir li gel hevkarê min Kemal Avcı ne. Ravin İroğlu Ankara'ya komşu partiye siyasi Serokê MHP Devlet Bahçeli Ravin vekî ji go îro li Ankara'ya komcivînên partiyan heye li çavên hemû kesan di civîna CHP daye. Serokê CHP Kemal Kılıçdaroğlu hefteya borî di derbarê zarok û xizmên Erdoğan da çend belge diyar kiribû. Cigirê Serokê Koma CHP Özgür Özelci çend roj berê got Kemal Kılıçdaroğlu Serokê CHP de roja sêşemê anko îro di civîna CHP'de komcivîna CHP'de belgeyên nû diyar bike. Özgür Özel dibêje niha rayedarên AK Partiye dibêjin ku Reza Zarrab li dijî Tirkiye casusiyê dike. Li Reza Zarrab kê belgeyên Tirkiye belgeyên wê şartî daye Reza Zarrab ji bo çi daye û Reza Zarrab ji bo van belgeyan çi daye wan em li benda Erdoğan'ın ku heta roja sêşemê Erdoğan diyar bike ke diyar neke di wî warî da Serokê CHP Kemal Kılıçdaroğlu de belgeyên nû diyar bike. CHP îro civîna xwe ne li parlamentoyê li derveyê parlamentoyê li salonekî werzişiyê da de li darbixe wekî tê zanin sala 1934 ji bo jinan mafê bijartûn û berbijereyê hatibû dayîn. Îro jê heştew sêyemîn salvegera vê biryarê ye CHP ji bo pîrozkirina vê gavê li salona arenayê civînekî li dar dixe. Serokê CHP Kemal Kılıçdaroğlu saat 13:30 de divê civînê da axaftinekî bike û belgeyên nû diyar bike têpayîn ku ev belge di derbarê peywendiyên Reza Zarrab û rayedarên hikûmetê da be. Her wiha doza Reza Zarrab li Amerîkaya berdevam e divê dozê da Tirkiye jî bi pêkirina dorpêça İranê tê suçtar kirin. Partiyên opozisyonê jî di vî warî da rexne li hikûmetê dikin û dibêjin dema ku peywendiyên Reza Zarrab û rayedarên Tirkiye derketibû holê wê demê eke Tirkiye wan bidarzandina niha Tirkiye ne da suçtar kirin. Hikûmet jî dibêje ev dozeke ne hukûkiye dozeke siyasiye ev jî dê rojeva serokên partiyan her wiha rêjeya enflasyonê ji sêdî 13 derket ji sala 2023 vir ve rêjeya herî bilinde her wiha rêjeya bekariyê jê zêde derketibû gelek zam hene nirxa dolarê zêde bûbû ev mijarên aboriyê jî de îro bê rojeva partiyan serokên partiyan.
gelek spas Kemal Avcı efkare min ji Ankara li gel me bû me got mijara sereke doza reza zarrapa ya rast em dikarin bêjin ku li Tirkiye divan rojan da kesê ku herî zêde tê naskirin reza zarrapa ji ber ku ew li New Yorkê berdewam e di darazandina xwe de reza zarrap di derbarê naverok û kesên ku peywendî bi Îranê re danîne û ambargoya Amerîkayê qul kirine bi îdaya Amerîkayê berdewam li ser îtirafên xwe siyasetmedarên Tirkiye ji li ser vê yekê gotaran pêşkêş dikin berdevkê hikûmetê Bekir Bozdağ herî dawî axivî wî Reza Zarrab weke dîlgirtî bi nav kir li Amerîkayê her wiha Serokwezîrê berê Tirkiye Ahmet Davutoğlu doh gotarek pêşkêş kiribû wî anî ziman ku divê kesên ku bertî li xwaribin bêne darizandin bi zimanekî tund ew yek anî ziman her wiha ew mesele jî ji aliyê hin şîrovekarên siyasî û kunciknivîsên rojnameyan ve jî weke lerz yan jî derzeke nû ya di nava AK Parti'ye de tê nîşandan yani jî tê guftugû kirin. Manşetên rojnameyan jî beşek li ser vê mijarane dîsa ser doza Reza Zarrab'ın rojnameya Yeni Birlik dibêje şahidê veşartî ji FETÖ'ye li gorî vê rojnameyê dozgerê doza Reza Zarrab amadekariya wê yekê dike da ku şahidekî ku navê wî ne eşkere şahidekî veşartî bida axaftin li gorî vê rojnameyê ew kes jî endamên rêxistina Fethullah Gülen yan jî alîgirên Fethullah Gülen'in bi îdaya rojnameyê egeriyeke mezin heye ku ew kes jî kesên pilabilin bin di nava evlehiya Tirkiye'de asayişa Tirkiye'de rojnameya Yeni Şafakê dîsa li ser mijara Reza Zarrab manşeta xwe daniye ew jî dibêje CIA'yê li Dubayê ewa xist xefikê li gorî vê rojnameyê Reza Zarrab beriya ku tevna li hemberî Tirkiye dest pê bike di sala 2015 da li Dubayê di sala 2016 da jî li Stenbolê li gel endamên CIA hatiye cemhev li gel wan rûniştiye tê gotin ku piştî ku egeriya girtina wî derdikeve jî li ser vexwendina karmendekî yan jî karkerekî balyozxaneya Amerîkayê ewa berê xwe dide Amerîkayê bi watan akşam jî vê yekî wiha bi nav dike rojnameya bir gün jî manşeta xwe li ser vê ya yekê daniye ew jî dibêje ji ber bertîlê hate girtin bi bertîlê jî serbest hate berdan rojname dibêje di pêvajoya hevdehê berfanbara 2015 da Sarraf li Tirkiye bi tomete ku bertîl belavkiriye hatibû girtin lê Sarraf ji girtîgehê derket û bi Müdûrî Halk Bankê re berdewam kir li ser karên xwe dîsa jî bertîl belav kir ew rojname jî amaje bi belgeyên Kılıçdaroğlu dike rojname Yeni Çağ jî li ser vê yekê rawestiye hinekî jî amaje bi îdayên ku Kemal Kılıçdaroğlu îro eşkere bike dike li gorî vê rojnameyê Reza Zarrab endamê savamaye manşet wiha dibêje parlamenterekî İYİ Parti'ye dayazanîn Nurî Okutan ewa dibêje Reza Zarrab û her malbatên din yên İranî li Tirkiye di nava Müdûriyeta Emniyetê de di nava evlehiya Tirkiye'de gelekî bihêzin û ew kesana jî endamên dewleta Kur ya Îranê re ku navê wê jî weke sawama tê zanîn. Her wiha mijara din ya ku manşetên rojname li serên jî gotara Recep Tayyip Erdoğan'a Recep Tayyip Erdoğan li Mûşê di gotareke xwe de gotibû tê guhê min ku hin karsazên Tirkiye hewl didin ku pereyên xwe ji nava Tirkiye derbixin Erdoğan du carekê din ser vê mijarê axivî hinekî din ew mijar zelal kir. Manşeta rojnameya Sabahê jî li ser vê yekê ye rojname dibêje ji bo pere û transfera sermayeyê sînordarî nîne amaje bi gotara Erdoğan dike Erdoğan di gotara xwe dawîn de gotiye ên ku bixwazin pereyê xwe ji Tirkiye derxin dikarin derxin her wiha kî bixwaze dikare derxe ji ber ku Tirkiye xwedî bazareke azad e gotiye gotinên min ne ji bo wan kesanin lê ji bo kesên ku endamtiya Fethullah Gülen û PKK'yê dikin dalî finansî da alîkariya wan dikin ewana divê nikarbin ji Tirkiye sermayeya xwe derbixin rojnameya Milliyetê jî dîsa amaje bi gotara Erdoğan dike ew jî dibêje helwesteke netewî divê Erdoğan di gotara xwe de bang li karsazên dîtir kiriye ku li kar û barên xwe berdewam bin lê bi hest û helwesteke netewî kar bikin. Manşeta rojnameyê wê di rojnameyê de nûçeyek jî di derbarê daxuyaniya
فرماندارێکی رووسیا û berpirsê YPG de hatiye bi cîanîn dibêje ew fotoğraf wî bibe sedema nîqaşên tund li Tirkiye. Her wa rojnameya Güneşê jî dîsa li ser heman mijarê rawestiyê ew jî dibêje ji bo cîhana kar temînat rojname bi avayî bi nav dike. Em warin ser mijara Kılıçdaroğlu çend rojnameyên jî manşetê xwe li ser îddiayên ku ew ê Kılıçdaroğlu îro eşkere bike danîne yurt rojnameya yurt dibêje di şerê belgeyan da raunda duyem li gorî vê rojnameyê jî wê Kılıçdaroğlu îro careke din bombeyekê bitaqîne bi gotinekê bi Tirkî ew ê îddiayê nû bîne ziman. Rojnameya Mîlat jî li ser vê mijara rawestiyê ew jî dibêje hêviya me ew e ku bavayekî bi rûmet dest ji kar berde. Gotara Bekir Bozdağ berdevkê hikûmetê aniye manşeta xwe vê rojnameyê Bekir Bozdağ dibêje Kılıçdaroğlu bi alîkariya hin baronên FETÖ'cî hatiye serkar ew ê ku ew anîne serkar niha jî biryara wî ya çûyînê dane hêviya me jî ew e ku Kemal Kılıçdaroğlu weke kesekî bi rûmet dest ji karê xwe berde û îstîfa bike. Rojnameya Milletê jî amaje bi gotara Talal Sîlo kiriye li ser vê mişarê jî rojnameyan manşet avêtin em warin ser vê yekê jî li ser manşeta rojnameya Postayê jî mijar gotinên Talal Sîlo ne weke tê zanîn berdevkê Hesedeyê berê Talal Sîlo xwaredestê arteşa azad kiribû piştre jî ev ji bo Tirkiye hate veguhestin. Talal Sîlo berdewam li ser îtirafên xwe li xwe bikir hatiye gelek agahiyan dide îstixbarata Tirkiye Talal Sîlo do jî li gel ajansa Anadolê axivê wî gelek tişt anîn ziman rojnameya Posta manşeta xwe li ser vê yekê danî di manşetê de dibêje dostê Tirkan nîne ji Tirkan pêve dibêje piştî Amerîkayê Rusya jî bi YPG ya ku bi ser PKK ve hatiye bahev ala her duyan jî li gel hev hatiye danîn dibêje li hemû tevî hemû dijberiyên Tirkiye jî Rusya jî wekî Amerîkayê berdewama ku alêkariya YPG'yê bike. Rojnameya Takvîm jî dîsa li ser vê mijarê manşeta xwe danîye ew rast gotarên yan jî îtirafên Talal Sîlo kiriye manşeta xwe dibêje bi $200 destgirî li gorî vê rojnameyê berdevkê hêzên Sûriya Demokratîk Talal Sîlo reviya Tirkiye wî aniye ziman ku Amerîka mehane $200 meaş dide endamên YPG'yê û li ser vê yekê jî agahiyên wan ên şexsî bi temamî di destê Amerîkayê de ne wî gotiye. Şandên Amerîkî dema damizrandina Hesedeyê de rolekê giring lîstina li xwe girtine her wiha wî gotiye bi Daişê re sê caran peyman hatine imzakirin li gorî îtirafên Talal Sîlo ne tenê li Reqayê lê beriya wê li Minbic û Tekbayê jî di bin çavdêriya Amerîkayê de di navbeyna YPG û Daişê de peyman hatine imzakirin. Li aliyê din Talal Sîlo gotiye ku çekên ku Amerîka ji bo YPG ji bo Hesedeyê dişîne dikevin destê PKK ew jî îdeyeke Tirkiye bû Talal Sîlo jî vê yekê piştrast dike gotiye çekên ABD'yê li Sêrtê ne wêneyek bi kar aniye ku di pevçûneke derdora Sêrtê de çekên ku ji bo YPG hatine şandin di destê gerîlayên PKK de jî hatine dîtin îddia ev e. Rojnameya Watan jî li ser vê mijarê rawestiyê ya Watan dibêje ji çar paran parek ya PKK li gorî vê rojnameyê piştî ku deyre zor jî bi temamî hate kontrol kirin ji 125 axa Sûriyê ketiye bin kontrola YPG û her ku diçe jî axa dibin destê YPG'yê de di kontrola YPG'yê de zêdetir dibe vê rojnameyê jî dîsa wêneyê fermanderekî Rusî li gel berdevkê YPG'yê ku daxuyaniyek di derbarê rizgarkirina deyre zorê de ragihan dibûn bi kar aniye di manşeta xwe de. Rojnameya Diriliş Postası jî dîsa li ser vê mijara rawestiyê lê ew bêhtir tometa li Amerîkayê digre dibêje di manşeta xwe de lazim e Amerîka bi sûcdariya terorîzmê bête darizandin. Di manşeta xwe de jî wêneyekî mezin yê şandeke Amerîkî li gel endamên YPG'yê bi kar aniye ew rojnameyê jî amaje bi wê yekê dike ku hem di damezrandina YPG'yê de hem di damezrandina Hesedeyê de fermandarên Amerîkî û şandên Amerîkî cihekî mezin dîtine dibêje lazim e Amerîka bi tometa piştgiriya terorîzmê bê damezrandin. Yek ji mijarên din ku di nava rojnameyên Tirkiye de ser medya Tirkiye cih digre jî mijara Qudsiyê weke tê zanîn çavereyê ku serokê Amerîkayê Donald Trump di rojên pêş de Qudsê weke paytexta İsraîlê qebûl bike. Ew mijar di nava medya Tirkiye de
da nû cihê xwe dibîne çend rojnameyên jî manşet li ser vê yekê danîne. Rojnameya Star dibêje feryada Kudsê. Li gorî vê rojnameyê serokê Amerîkayê Trump weke paytexta İsraîlê amadekariya wê yekê dike ku Kudsê bipe jirîne her wiha li Stenbolê doza akademisyenên ku ji kar hatine avêtin jî berdewam dike li aliyê din Kral Abdullah Kralê Urdunê jî ev ê siba seredana Enqereyê bike ji Stenbolê ew qas û dem baş hêvîdar. دەستخۆش ڕاوین گەلێکی سپاس ڕاوین ستێرک ji bajarê Stenbolê ji stûdyoya Rûdawê naverroka girîng ya ragihandina wî welatî ji me re eşkere kir em ê her li wir bimînin em diçine Bakurê Kurdistanê